Gidiyorum hadi yürü. Gund gelekî kevn e. Emle tê dîtin heye Skender el Makdonî li dora gir tê dîtin. Ya berî Skender. Skender 300 salî berî mîladê bû. Bi piştî Skender jî ya hebû berî Skender jî ava bû. Niha alemê dora vî girî kolana hê şixulê xaniyê bîdeî tê de derdikevin. Sê çar rêz kevir li ser hevdu hene û dêrin gelekî kevn e. Eyamê Osmaniya nahî bû û sûk lê hebû. Heta niha em dibêjin tarka sûka. Sûk Siryanî lê hebûn. Axleba yê yê mihna xwaringeh lê hebû, zîvker lê hebû. Muhim yê kurka çêdikin hebin, yê sefar yanî hacatê bajêr hebûn. Aîla me ev zêdeyî 500 saliye em di vê dê de li vî gundî ne. Dibêjine malbata me malbata axê. Navê dêrûna axê yanî cihê dê û cihê cihê dê û bavê axê ne. Cihê meskena yanî rûniştina dê û bavê axê ne. Ehlê vî gundî dorka tê de hene, domana hene, Salaha hene, Seyîd hene, Harûnî hene. Yanî malbata me hene, malbata mala dibêjine me malbata mala axê. Malbata me tê de hene. Şêx Bizinî tê de hene. Berê jî mêrê qenc li cem me hebûn. Wextê tê bîra me emrê me teqrîben dor 80 salî çêbûye. Tirk ketine tê de Kurd tê de bûn. Fransa kete tê de dîsa Kurd tê de bûn. Û Sûrî jî hikim kir û tê de bûn. Tiştê eserî girek li vir e Tirka ava kir. Fransa kete tê de û me zal mewcûd e û qubeke kevn li vir heye sedê sala li vir e û ziyaret heye.